Bismillahirrahmanirrahim. Tarîfa Îslamê. Ka Îslam çi ye? Gelî xwişk û birayên hêja. Navê dînê me yê pîroz Îslam e û em hemû peyrewê Îslamê ne. Bêje û kelîmeya Îslamê ji koka bêjeya silmê ye. Di ferhengê de bi wateya aşîtî û ewleyî ye û mutî'bûn e. Lê di zaravê dîn de Îslam navê nîzam û sîstema Xuda ya ku ji bo seadet û kamoraniya cîhaniyan e ku bi rêka pêxemberan ji mirovahiyê re hatine verêkirin. Dînê pêxemberan hemû ji Hezretî Adem heya Hezretî Muhammed bi gora hedef û armancên xwe giştik jî Îslam in. Ji hemûyan re jî tê gotin Îslam. Çawa ku Qur'ana pîroz jî diyar kiriye, Inne dîne indellahil Îslam. Bêguman dîn li ba Xuda Îslam e. Diyar e ku dînê pêxemberan hemû jî ji hêla Xuda ve saz bûne. Ew hemû jî Îslam in. Lê belê piştî hatina Qur'ana pîroz, bêja Îslamê di zaravê dîn de bûye navê wê nîzam û sîstema Xuda ya dawî ku bi rêka Qur'anê û bi rehberiya Hezretî Muhemed ji cîhanê re hatiye hinartin. Dînê Hezretî Muhemed weke rûn û toyê wan dînên pêxemberên din e. Kemal û dûmahî û netîca wan e. Seadet û kamoraniya cîhanê her di peyrewiya Quranê de ye. Çiku nîzam û zagona Xuda ya dawî her ew e. Xuda bi rewş û îhtiyacî û pirsgirêkên Aferîdeyên xwe ji her kesî rindtir û baştir zaniye. Nîzam û zagona xwe ya dawî bi gora wan saz kiriye. Ti nîzam û sîstemên beşerî nikarin civaka xwe bi tenê bextiyar bikin. Wê çawa bikaribin cîhanê hemû bextiyar bikin? Lê sed mixabin hinek dijminên bêagah û nezan di heqê Îslamê de pir çewt û şaş difikirin. Propagandên nerast di heqê Îslamê de dikin, dixwazin xelqê ji Îslamê sar bikin. Bêguman sedemê wan bizavan ji pêştirê dijminî û cahiliyê tiştek din nîne. Çiku ew Îslamê xweşik nas nakin û nizanin, bi gotinên dijmin û neyaran hereket dikin. Gelê Muslumanên delal, ji ber vê qasê ez dixwazim îro hinek agahdarî di heqê Îslamê de bidim we. Îslam nîzam û sîstemek xwedayî ye. Hîm û rêzik û seretayên wê yên bingehî ji hêla Xuda ve hatine danîn. Şîrove û îzaha wan jî ji hêla Pêxemberê Xuda ve hatine kirin. Ne sehabiyên Pêxember, ne îmam û mujtehid, ne jî şêx û melle ti kes nikarin guhertin, zêdeyî û kêmasiyê tê de çêbikin. Dînê Îslamê dînek bi şimûl û guncan e. Îslam dirêj e. Dema wê ebedî û her heye. Ji bo yê hemî dema ye. Ne wek dînê pêxemberên din xasê bi qirn û çaxa kifş be ye. Heya ku mirovahî û cîhan hebe dînê Îslamê heye û di rewacê de ye. Ew çawa bang û mesaja dema borî bûye, wisa jî bang û mesaja pêşerojê ye. Îslam fireh e. Dînê hemû kesên cîhanê ye. Çiqas gel û netewe, çiqas xelq û nîjad, çiqas êl û eşîr, çiqas civak û komik, çiqas cins û nifş, çiqas herêm û dever, navçe û bajar henin, Îslam ji bo hemûyan e. Ne xasê bi netew û gel û herêmek kifş be ye. Çawa ku Xuda jî di Quranê de diyar kiriye, Ya Muhammed tu bêje, Gelî mirovan, bêguman ez qasidê Xuda me, ji bo we hemûyan hatime hinartin. Îslam kûr e, hel û çareseriya. Hemî hêlên heyat û jiyana mirovan daniya. Bi kurtî em dikarin bêjin Îslam îbadet û serkopiya li hember hêza Xuda ya. Îslam îman û bawerî ya. Îslam hukm û dadî ya. Îslam axlaq û qencî ya. Îslam rûmet û wekhevî ya. Îslam kar û lebat a. Îslam dewlet û welat a. Îslam îqtîsad û xebat a. Îslam aborî ya, alîkarî û piştgirî ya. Îslam bazirganî û pêşdeçûn a. Îslam azadî û serxebûn a. Îslam cîhad û têkoşîn a. Îslam xwendin û zanîn a. Îslam fikr û raman a. Îslam zanistiya erd û ezman a. Îslam serwet û maldarî ya. Îslam hezkirin û hevkarî ya. Îslam hêz û qewet a. Îslam artêş û dewlet a. Îslam çand û huner a. Îslam berhem û eser a. Îslam civat û malbat a. Îslam temîzî û paqijî ya. Îslam sihet û tenduristî ya. Îslam exlaq û qencî ya. Îslam edalet û wekhevî ya. Îslam ilm û zanistî ya. Îslam rastî û duristî ya. Îslam parastin û ewlekarî ya. Îslam teqwatî û fedakarî ya. Îslam dilovanî û aşîtî ya. Îslam hevgirtin û biratî ya. Bêguman hedef û armancên dînê Îslamê pir in. Hemî jî pîroz û bi rûmet in. Ya herî girîng sazkirina seadet û kamûraniya dinya û axiretê ya. Ji bo gihîştina vê hedefê gelek tiştên bi xêr û bêr emir pê kiriya, qedexe û yasak daniya, di van de ti kêmasî û xwahrayî nîne. Lê mixabin hinek kesên nezan û cahil ji vê mezinahiya Îslamê bêagah in. Ji wan wetirê ku Îslam navê nimêjkirin û rihberdan û şaşikgirêdanê bi tenê ye. Heya hinek misliman jî zan dikin ku Îslam navê gotina kelîma şehadetê ye. Ku kesek şehadeta xwe anî meseleyî dê xilas bû. Bêguman eva tiştek çewt û şaş a. Belê, kelîma şehadetê yek ji ruknên dînê Îslamê ya, lê ew bi tenê kafî nake. Gelî bawermendan, nuqtekî girîngê din heye, ew jî ev a, divê em bizanin Îslam tiştek a, Misliman jî tiştek dinê ye. Dema em li Îslamê dinêrin, em dibînin ku ew rêzik û zagonek gelek qenc û baş e. Emr û fermanên wî pir û birêk û pêk in. Bi xêr û bêr in. Lê mixabin dema em li mislimanan dinihêrin, em li civaka wan dimeyzênin em dibînin ku ew bi hereket û bi zavên xwe, bi tevger û lebatên xwe ne wek emr û fermanên Îslamê ne. Derew û îftîra di nav wan de ne. Hîle û sextekarî di nav wan de ne. Zulm û tada û neheqî di nav wan de ne. Fitne û fesadî di nav wan de ne. Bêbextî û hesûdî di nav wan de ye. Îxtîlaf û dubendî di nav wan de ne. Şer û kuştin û birakujî di nav wan de ne. Bi kurtî pirrên xû û exlaqên xirab di nav wan de nin. Gelo sûc û xeta yê kî ne? Bêguman sûc û xeta nê Xweda û Pêxember û Îslamê ne, belku yê misilmanan e. Ji dil peyrewiya Îslamê nakin, bi gora rêzikên Quranê hereket nakin. Lê dû lê li dû keyf û zewqa xwe dimeşin. Bêguman ev rewşan jî divê sedemê dilsarbûna ji Îslamê, xirabbûna navê Îslamê û êrîş û hicûmên li ser Îslamê. Lewra misliman neynika Îslamê ne. Xelqên ne misliman Îslamê di tevger û hereketên mislimanan de dibînin. Gelo kesek ne misliman dema van hereketên ne baş ji civaka mislimanan bibînî wê çawa bibe misliman? Divê misliman rojek zû li xwe vegerin, dînê xwe xweşik fêr bibin û peyrewiya wî baş bikin. Mafê ti kesî tune ku Îslamê lekedar bike. Lewra bizav û hereketên me yên xirab çawa şexsiyet û kesayetiya me lekedar dikin? Wisa dînê me jî lekedar dikin. Bêguman peyrewiya emr û ferman û rêzikên dîn hem serfîraziya dinyayê ya hem jî ya axiretê ya. Xuda me hemûyan bigerînê ji peyrewiyên ji peyrewên rêç û şopa Hezretî Muhammed û me nailî şefata wî bikê. Amîn. Ela in ehsenel kelam we ebleğen nîzam. Kelamullahil melikil ezîzil ellam.